Belê temaşevanên hêja Tirkiye ketiye proseya hilbijartinên şaredariyan de. Balkêş e ku di 15 rojên derbasbûyî de sê êrîşên çekdariyên siyasiyê ku hatine kirin hene. Rewşa ewlehiya hilbijartinê çawa dibe? Metirsiyê din jî gelo hene? Enes Akdemîr hiqûqnas ji stûdyoya me ji Diyarbekirê li gel min e. Silav bo te kekê Enes. Keke Enes di navbêna 15 rojan de sê êrîşên çekdarî siyasî ku li Tirkiye hatin kirin. Gelo ev êrîş dikarin bibin metirsiyek ji bo proseya hilbijartinê? Belê beriya hemû tiştê silav û rêzê xwe pêşkeş dikim. Wan êrîşa û em viya dibêjin di wan êrîşê de ew ê ku birîndar bûne û ew ê ku li wan ya xwe dane dest ji bona wan ji Xwedê rehma Xwedê em dixwazin û ew ê birîndar in zî ji bona wan tenduristiyek nêz de bi lez dixwazin. Belê ew êrîş beriya hilbijartinê li Tirkiyê di berê de demek ku gawa dikeve proseya hilbijartina em dibînin gelek wan êrîşa tên kirin, wan êrîşa çê dibin. Em wana şermezar dikin. Em dibêjin gera hilbijartin bi serê xwe werin kirin, mudaxele ya zî asteng gera ji van ya re ji viya re tine be. Lê belê em dinêrin ku gelek çavê nebaş, em bêjin mirovê gelek bi tarî û em bêjin ew ê ku ji bo mirovatiyê ne başiyê dixwazin, em dinêrin ku di nava gel de, di nava mirova de tirsek ji bo çê bibe, em dibînin wan êrîşan dikin. Êrîş di demekî nêz de, nêzekî mêhkî de gelek em bêjin êrîşê girîng ku li mirovatiyê tirsek ya zî em bêjin gumanek çêka çêbûn. Em li kilîsekî kilîsekî yanî li dêrek ew êrîş hat kirin yek jiyana xwe da dest. Dîsa li dadgeha mezin di demekî kin de çend roj berê li dadgeha Çaglayanê li Îstenbolê ku dadgehekî li Ewropa ewqas mezin e hat kirin lê zî mirova di êrîşkar û dîsa mirovek jiyana xwe dan û birîndar hene. Em wane çawan dixwînin? Yanî gera em viya bibêjin eviya ji bon eviya çi ji encam derdikeve, evî encamê derdikeve, dixwazin huzûra nava aramiya nava gelan xira kin. Em viya li hemberê viya asteng nîşan didin û ez Keke Enes dixwazim bizanibim Keke Enes. Keke Enes niha di vê hilbijartinê de gelek partiyên siyasî beşdarî dikin. Yanî ji hilbijartinên berê gelek zêdetir partî niha beşdarî dikin. Serbixwe ê ku beşdariyê dikin hene. Gelo ev yek tesîrê dike ku gelek aliyên siyasî beşdariyê dikin û ev rewş wisa dike ku problemê wisa jî zêdetir bibin. Kerem ke dîtina te çawa ye? Belê, di pêşerojê de ez ê ewa difikirim wan tiştan wan bûyeran zêde bibin, wan êrîşa zêde bibin. Li hemberê wan êrîşan wan bûyeran ez li tev mirovatiyê diyar dikim ku dibêjim bira li hemberê van tiştan bi fikir, bi eqil were fikirandin, bira bi kelecanî li hemberê viya bersiv neyê dayîn, bira tevgerî çênebe. Lê belê tiştekî girîng zî viya ye gere serokê partiyan giştiyan zî di wî demê ku yanî wisa hesas e em bêjin gelek girîng e, gere daxuyaniyê biratiyê, daxuyaniyê aramiyê, daxuyaniyê ku ew hemî partî û giştî ji bo welat. Ji bo li welat desthilatiya xwe bi pêşvebûna xwe dikin, ew e reqîbê hev in, ne dişminê hev in, ne li hemberê hev xûnxwarê hev in. Gera ew tiştî were diyarkirin, were gotin, li hemî gel ew were bandorkirin, gotin ku li hemberê van tişta ew firset, ew tişt li nê dayîn. Belê kek Enes her wiha dixwazim bizanibim ger bi kurtî tu bersiva min bidê. Zimana ziman di hilbijartinên Tirkiyê de gelek tund in. Di vê hilbijartinê de jî zimanek gelek tund tê bikaranîn. Gelo bikaranîna zimanê tund jî dibê eger e ku metirsî di proseya hilbijartinê de zêdetir bibin? Belê. Viya bêjim yanî zimanê çund ya jî em bêjin zimanê dijwarî ya jî em bêjin zimanê dijminî gere di zimanê siyasî de, zimanê polîtîkayê de gere ew çê nebe. Yanî ez viya henî wek berê henî berê min got gere yanî ev ya hilbijartina şaredariya ye. Ew hilbijartina şaredariya nebe sedem ji bo şikestina mirovatiyê mirovan ya zî em bêjin ez ji wî giştiyê me partiyê me, tu ji wî giştiyê ji wî partiyê yî, tu baş î ez xirab im, ez xirab im tu baş î. Gere ew neyê gotin. Projeyê wan ji bo em bêjin şehrê wan, ji bo em bêjin şaredariyê çê bikin, çi xebat bikin, bira bi wana bê xeberdan ku ew ew hilbijartin nebe sedem ji bo xeberdana serokatiya serokan em bêjin win ray nedin me ê usa be ya zî win ray nedin me ê ew olay bûyer çêbin. Yanî ew tişt ji gere ji mesela pirsgirêka ewlekariyê derkeve. Belê. Lê belê ez tiştekî din ê zî bêjim, tiştekî gelek girîng e. Ez dibînim ku, ez dibînim ku serok, serokatiyê giştiyan, serokatiyê partiyan zimanekî ne baş û em bêjin temiz, paqij xeber didin. Gere li ber hemberê vîya gere were tedbîrkirin. Belê. Gelek spas bo te Hiqûqnas Enes Akdemîr. Ji stûdyoya me Diyarbekirê li gel me bû.